Hevalê me Kazim, Kazim Atli bi rastî xwediyê arşîvekî gelekî dewlemend e Kazim Atli. Ez bawer im yekê ku navê wî dengbêj be ku kasetekî wî jî çêkûbe, bantek wî jî tijî kiribe ew jî li cem Kazim meriv dikare bibîne. Yanî Kazim bi sala ye, bi sala ye di nava vî arşîvê de xebat kiriye, xebatekî bêhempa lê her wisa jî em bêjin hinekê dinê bûna wê ji bona berjewendiyê xwe van xebata bidina pêş çav lê Kazim evî arşîva xwe jî ji bona berjewendiyê tov nekiriye. Yanê gelekî em bêjin jê re ji bona wî arşîvê pere jî jê re teklîf kirine û ya qet qebûl nekiriye. Ji bona vî xebatê jî ez Kazim re spas dikim. Bi rastî ew jî gelekî kedkar e. Şakirê bira Şakirê bira dema berhema yekem de me li Unkapanê di Çagdaş Muzîkê de berhem ava kir, ev berhem berhevkirin çêbû. Hevalê Kazim li wir bû, me hev nas kir di wir de. Û ji wê şûnda jî min hevalê Kazim gelek şopan, carekî bû mêvan jî li ba min li Sultanbêliyê bû mêvan jî. Însanekî gelekî dilpaqij, gelekî dilgerm, însanekî gelekî ez çawa bêjim bi Xwedê tevî te jî anî ziman malperê wî gelek dewlemend e ji bo çand û hunerê. Gelek tiştî teklîfê kirin wisa te jî got Tu tiştekî qebûl nekir, ew tu tişta nekir. Carekî ez şahidê demê min, min jê re got, min ew demakî me wer li ser Facebook weşan meşan çêdikirin, min teklîf jê re bir, min got kekê Kazîm xebatên a çêdibin, got kekê Şero can, got tu taca serê min î, ez gelek ji te hez dikim, bi rastî jî wisa ne, ez jî gelek jê hez dikim, lê got ez wî îşê bi wî awayî nakim. Belê belê. Gelek dengbêjê me yê navdar ku gelek arşîvê wan li ba min henin. Ji ber wî ez ji dil û can kekê Kazîm silav dikim. Yanî dengbêj Zahro bile mesela hinek stranê ku gotiye car cara li Kazim digere dibê Kazim ev stran cem te heye tune ye. Yanî Kazim ew qas hêja ye. Bi rastî bi hezaran kasetê dengbêjan wekê ku min got yanî qet dengbêjê ku em belkî navê wan bîle nizanibin li cem Kazim heye yani. Diçû li welat digeriya, Şakirê bira li welatan diçû digeriya, bantê veşartî didîtin, komar dikirin danîn. Belê. Ev yani nêrînê me yê erênî jî ji bona kekê Kazim me anî ziman. Ji xwe gel dizane Kazim çi xebatê dike. Arşîva Kazim jî car cara li ser medya civakî parve dike. Ez gelek spas dikim. Almaniye.